Şervanên Yekîneyên Parastina Jinê, YPJ, li Rojavayê Kurdistanê jineke din ya Kurda Êzidî ku li Kampa Holê bû ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê ragihand ku YPJ'ê duh jina bi navê Sewsen Hec Heyder ku temenê wê 24 sal e û ev neh sal bûn li cem DAIŞ'ê girtî bû, hatibûn revandin ew li Kampa Holê rizgar kirine û ji bo cihekî ewle amin hatiye şandin. Sewsen duyemîn jina Kurd ya Êzidî ye ku di vê mehê de li Kampa Holê tê rizgarkirin. Berî wê jî roja sêyê vê mehê jina bi navê Wefa Ebbas hatibû rizgarkirin. Navê min Sewsen Hesen Heyder e, ez ji Şingalê me, 24 salî me, sala 2014 DAIŞ'ê ez revandim û îro hêzên YPJ'ê ez rizgar kirim. Bi hêviya rizgarkirina jinên din yên DAIŞ'ê heta niha ez vê ji we re bêjim, gelek jinên Kurd yên Êzidî li kampa Holê hene. Ji tirsa jinên DAIŞ'ê, zilamên DAIŞ'ê, çekdarên DAIŞ'ê yên ku li kampa Holê dimînin newêrin navê xwe eşkere bikin. Ji ber wê yekê jî berpirsên kampê, hêzên asayîşê daxwazê ji xelkê dikin ku xwe eşkere bikin. Yanî daxwazê ji jin û keçên Êzidî dikin xwe eşkere bikin ji bo ku wan bikaribin ji destê DAIŞ'ê ku li kampa Holê dimînin rizgar bikin. Êdî hêdî hinek eşkere dibin û têne rizgarkirin û piştre wê rêveberiya xweser van jinên ku rizgar kirine bişîne cem malên wan piranî yên Şengalê wê gundê Koço ne. Her mesele hate ser DAIŞ'ê li bajarê Munbicê çekdarekî DAIŞ'ê yê girtî ku di zindanê de bûye xwe nexweş dixe ji bo ku wî bibin nexweşxanê derman bikin. Dema ku hêzên asayîşê wî ji nexweşxanê derdixin, wî ji hepsê derdixin, ji zindanê derdixin ji bo ku bibin nexweşxanê bi rê ve çi dike ev çekdarê DAIŞ'ê ji nişkê ve çeka endamekî asayîşê jê distîne û guleyan berdide endamên din yên asayîşê. Şeva derbasbûyî roja Duşemê 12 Eylûnê yanî duh ev bûyer çêbûye li Munbicê çêbûye. Navê wî çekdarê DAIŞ'ê yê ku ev bûyer kiriye bi vê êrişê re bûye navê wî çi ye? Abdurrahman El Hecî ye. Ev çekdarê DAIŞ'ê reviyaye heta niha hêzên asayîşê dest bi operasyoneke girtina wî DAIŞ'î kirine. Fermandarê Fermandariya Navendî ya Amerîka General Michael Kurilla li Emmanê paytexta Urdunê ji rojnamevanan re behsa kampa Holê û malbatên biyanî yên çekdarên DAIŞ'ê kir ku li wê kampê dimînin. Generalê Amerîkî dibêje, Amerîka ji welatên cîhanê dixwaze welatiyên xwe yên ku li kampa Holê dimînin vegerînin cem xwe û tevlî civakê bikin. Her wiha dibêje, mehane 700 kesên Iraqî ku pêwendiya wan li gel DAIŞ'ê hebûn ji kampa Holê têne derxistin û ji bo Iraqê têne vegerandin. Dibêje, çar sal pêwîst in ji bo ku hemû Welatiyên Iraqî ji kampa Holê bêne vegerandin. Dibêje, divê proseya vegerandinê bi leztir bê destpêkirin û berpirsên Amerîkî li gel Iraqê jî li ser vê proseyê di pêwendiyê de ne. Her wiha diyar dike ku Amerîka tu çareseriyeke serbajî serbazî ji bo organîzekirina kampa nabîne, baştirîn çareserî vegerandin û tevlîkirina wan girtiyên DAIŞ'ê ye ji bo civakê. Li gor gotina wî, baweriya 50% xelkê kampa Holê bi îdeolojiya DAIŞ'ê heye û 5% jî ew in ku tu cihekî wan ên din tune ye ku biçinê lê dixwazin vegerin welatê xwe, welatên wan xwedî li wan dernakevin. Senatorê Amerîkî û endamê Komîteya Pêwendiyên Derve Chris Van Hollen di hevpeyvîneke xwe de dibêje wan hinek merc danîne pêşiya Tirkiyê ji bo wergirtina balafirên F-16. Senatorê Amerîkî Holland diyar dike û dibêje, Divê Tirkiye balafirên F-16 li dijî hevpeymanê Amerîka HSD bi kar neyne. Eger ew balafir ketin destê Tirkiyê jî dibêje, her wiha nabe wan balafiran li dijî Yonanê jî bi kar bîne. Senatorê Amerîkî diyar dike ku êdî Amerîka balafirên F-35 nafroşe Tirkiyeyê. Baweriya Amerîka dibêje zor bi Tirkiyê nayê, di nava NATO de jî Tirkiye ne cihê baweriyê ye.